Hêzên Turkiyê di şandina karwanên leşkerî de berdewam ku bi tenê jê destpêka agirbestê ve wisa niha bêhtir ji 2865 alavên leşkerî derbasî Sûriyê kirine. Tevî ragihandina agirbestê lê hîn jî hêzên Turkiyê di şandina karwanên leşkerî de bo Idlibê berdewam ku li gorî rawengeha Sûriya mafên mirovan bi dehan alavên leşkerî Tirkî ji dergehê Keferlosîn yê Sînorî bi Lîwaskenderon re derbasî devera kêmkirina asta şerkirine. û berê xwe dane bingehên Tirkiyê lê deverê ku bû yekê hejmara alavên leşkerî ji alê Tirkî ve ji destpêka agirbestê ve gihîştiye 2865 alavên leşkerî. Li gorî rawengeha Sûriya mafên mirovan ji destpêka muhasibatê ve wita niha hejmara alavên leşkerî û barhilgirên Tirkiyên derbasî devera kêmkirina asta şer bûne li bakurê Rojavayê Sûriyê gihîştiye 6207 barhilgir û alavên leşkerî her wiha hejmara leşkerên Tirkiyên ku derbasî Sûriyê bûne gihîştiye 10300 leşkerî. Di pêncê meha borî serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan civînek li gel serokê Rûsyayê encam da di civînê de behsa rewşa Idlibê kirin û yek ji xalên wê civînê ew bû agirbest li deverê were cîbcî kirin. Lê li gorî rawengeha Sûriya mafên mirovan ku ew agirbest bi awayekî rojane tê binpêkirin her wiha hêzên Tirkiyê jî di şandina karwanên leşkerî de bo devera agirbestê berdewam e.